Belê temaşevan hêja em ê vegerin ser mijara girtina hejmarek ji ciwanên Kurd li bajarê Hesekê ji aliyê çekdarên berevaniya nîştimanî yên bi ser rejîma Sûriyê ve. Niha ez ê berê xwe bidim çalakvan Hejar Emîn ji Hesekê bi awayekî zindî li gel min e dema te baş be. Baş. Mamoste Hejar îro sibehê çekdarên berevaniya nîştimanî yên bi ser rejîma Sûriyê ve Dest bi helmeteke girtina ciwanên Kurd kir. Em dixwazin tu zanyariyan bêhtir bidime, çend ciwan hatin girtin ta niha? Belê, hejmarek mezin îro ji xorta, taybet xortê me Kurd îro hatin girtin li bajarê Hesekê li taxa Sûkê li ana li heyî li meselen jêrbên Şeraa mobaylata yê ew hejmarek mezin li wir hat girtin li wek jêr dibêjin Saha Reîs li li Hesekê jî hejmarek hatin girtin. Hejmara wan giya dora 30 xortî ji ber wek bê mere bi çavê xwe me dît 30 yanî 30 xort 35 hev bûn li ji ber Sê van hatin dagirtin ji xortê me Kurd ê wan girtin muqenneîn bûn Dîfaa Wetenî ê Dîfaa Wetenî jêr dibêjin bele bele ev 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 nakokiya a îro gilcem me çêbû ne îro tenê bû ji do di hebû ev nakokî mere kar bêje do bi şev dawiya şevê bû di seyarê ê ê ê rejîmê Hatin Hesekê, seyarê ê mere bêje rext û çek bûn ê rejîmê bûn. Hadisê ê jêr dibêjin li destpêka Hesekê navê wê Sebax e, dewara Sebax. Hadisê wir YPK Esayîş destê xwe da ser van her du seyara û li vir ev nakokî dest pê kir ji doh bi şev de. Ji ber îro sibeha wed'ê aramî aramî li Hesekê yekcar Ne baş bû, ne xweş bû. Xortay sibeha diqal dikirin û kes neri sûkê. Wed'ê Hesekê yekcar îro sibeha ne xweş bû. Digotin, sûk cira wê îro ne xweş e ji ber nakokînî pir mezin hebûn di bêna esayîşê de li sûkê û wek cêr bên muqenne'ê na. Baş e Kak Hezar, em dixwazin bizanibin ev xort yên ku hatin girtin ji aliyê çekdarên Berevaniya Nîştimaniyê bi ser rejîma Sûriyê ve bi çi awayî hatin girtin, li ser çi xalan hatin girtin, li ser rêbendan yan li taxan li kwî derê? Li taxa li taxa pir hatin girtin, wek me got li taxa pir hatin girtin, xortê me Kurd bûn, ez dixwazim tişkî bi taybet bêjim, tiştêk ê milet ji ber ma bû ecêmayî ino em wexta em li sûkê bûn, em ji sûkê hatin malê xwe, em li ser hewadizê PYDê, YPK, Esayîş em ser dihatin, me bala xwe dayê ino Xort nayên girtin ser hewadizê PYDê. Xort nedihatin girtin. Xort li ser hewadizê ê nîzam dihatin girtin. Bi taybet ser ê Dîfaa Wetenî ê Muqenneîna hatatin girtin. Eman ecêmayî no xortê me yê Kurd tên girtin û di nedeqeyê de xort wexta direviyan û dihatin bi aliyê dihatin bi aliyê PYDê de dihatin bi aliyê esayîşê de ê esayîş çek bi wan nedikir. Eman ecêmayî no xortê me tenê tên girtin. Xortê me tenê dihatin girtin û wek min ji te re got, xortê me hatin girtin li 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 sûkê, gelek hejmarek gelkî mezin hebû li sûkê hat girtin. Bi çavê xwe me dît sê van hatin dagirtin ji xortê me, gelek ji wan dixwazim bêjim ê tade gelkî li wan hat, bazirganî bûn, xwediyê mehella bûn, ji ber destpêka me hê de yê. Sûk gelkî xweş bû, rewşa sûkê gelkî xweş bû, alem gelkî kêfxweş bûn. Mere dibêjin wek ke enu naxwazin ev kêf bimîne. Dixwazin daimen ev gelê me, miletê me dixwazin daimen nu ji wan re bêjin ev kêf namîne. Bes gihama rewşa Hesekê xweş dibe, tu dibîne fewren nakokîk ya dibêna rejîmê û. Û esayîş de ya di bêna muqenneîna de û esayîş de. Belê. Baş e kak Hejar yanî gor axaftinên te ew girtine li pêş çavê çekdarên PYDê hat kirin lê PYDê tu hewl nedan ku ew ciwan werin serbest berdan. Yekcar yekcar PYD tiştek nekir yekcar wek mişter got yekcar çek nekir li sûkê di şar'a Filistîn de wek jê dibên ew nuqta temasê dibêna her du ka de beşê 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 PYD tiştek tune ne bi xorta digirin ne bi xorta diştexilin ne ji wan bê ne hûn ji kutê ne dirûn kuê. Di defsa weqt de ê dirib aliyê beşê dirib aliyê beşê muqeneîna ew rejîmê de tu kurd î tê fewran bê girtin. Tu kurd î hewla eno tu kurd î ji ber li pêşiya çavê min çêbû em li sûkê ne xortê me direviyan min ji hevalê xwe yê ereb sual kir çir tu nameşî çir tu bi derkê dinare got ez ereb im bi min nagirin wê bi te bigirin te dixwazin. Baş Wek kak. min ji te got nakokiya a nakokî ji ku dest pê kir Ji do bi şev de Ji do bi şev de rewşa Hesekê yekcar nexweş bû. Ji dû van herdu seyarê ê ki Esayîşê û YPK li ser de Hadzê ê Sebbax destê xwe dan ser van herdu seyarê ê çek û rexta bûn ji rejîmê re hatibû. Nakokî ji vir dest pê kir û va yê em anha yanî saet neh dehê sibeha bû tiştekî besît çêbû. Lebele wexta bû saet di dê ê ê nîro bi ecêba bi ecêbek ne ne tebîî. Hatin ketin nav van xorta de bes mucerred inno kurdî willa erebî, kurdî wer. Yanî ne hewî ne vir dine wir di xelas kurdî ya erebî hew. Inno tu kurd i tu ereb i tu ereb i her tu kurd wer. Belê yanî yanî pirs ji wan dikirin ku tu kurd i wan digirtin û kesên ereb nedihatin girtin. Baş e niha ew ciwanên kurd niha li kwî derên in gor zanyariyên te kak Hejar? Niha niha ew li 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 Hesekê ne, li Hesekê ne li li cê li cê mintîqa Dîfaa Wetanî ne, ew jî li sûkê ne, cê wan heye, cê ketîbê wan in, cê merakzê wan in, mewcûd in, xortê me li cem wan mehcûz in. Ev xortê me ya wê bibin fidyakî tişkî re, ya wê bibin mewdûê tebadul esra ma esra, ka bine wê şirûtê xwe, umûrê xwe, îşê xwe. Ji ber îro ro kes nas nake bê ev xort ka ana mesîrê wan çi ye, kes nas nake bê ana ev xort wan birin kayê çi bikin ji wan. Gelek ji wan min bi çavê xwe wan dît mezin bûn bi umir, mezin bûn. Yanî ne ê eskeriyê bûn, ne tiştek kirine. Gelek hebûn ji wan mezin bi umir. Ino kayê vana bibin ku. Kesek nas nedikire bê îro ro vana ka wan dibin ku, cê wan ku ye. Yanî sedem ne ji bo leşkeriyê bû sedema girtina wan ciwanan gor ti dibêje kak Hejar. Belê. Sedem ne ji bo leşkeriyê bû, ne ji bo eskeriyê bû. Xweşka min delal ez te dibêjim xortnî hebûn ê yanî mewcûd bûn hejmara wan gelkî biçûk bû ê dina xwe yanî ne xort bûn zilam nî mezin bûn bi umr ez wan nas dikim hebûn ê ê mehelatê wan bazirganî hebûn ê dihatin girtin bes li eno Kurdî yanî sual dikir wek vê suala wan diket guhê me de me hez dikir digotin ino Kurdî wila Erebî. Fewren ino yek bi wan re bû nas kirin û viya Kurd ya Erebi. Bi Kurda tenê digirtin. Kurd tenê dihatin girtin. Û wek Mişter got tiştê em man ecêmayî û milet ma ecêmayî ino wexta ji aliyê nîzam direviyan dihatin beşê dihatin beşê YPKê dihatin beşê PYDê dihatin beşê Esayîşê. Li beşê wan tiştek tune ne sual dikirin ne hûn ji ku tên ne hûn dirin ku. Û tu hol nekirin yekcar. Baş e, niha rewşa li bajarê Hesekê çawa ye kak Hejar? Bi giştî. Bi giştî rewşa Hesekê anha aramî yekcar tune ye. Xort gelkî tirsiyane. Xortê me îro ro gelkî ketine tirsek ne tebîî de. Nema zanin bê wê herin ku ji ku bên. Ez dixwazim bêjim îro hejmara xorta gelkî kêm bûye li Hesekê. Bi şeklekî ne tebîî kêm bûye. Kes nema kare ji malê xwe derkeve ê ê ê ji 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 aliyê nîzam tê girtin, ê ji aliyê muqeneîna tê girtin, ê ji aliyê esayîşê tê girtin. Xort îro ro yekcar hejmara wan li Hesekê gelkî kêm bûye û xortê mayî jî ez dixwazim bêjim bendî firsetek biçûk e. Ke ji bajarê Hesekê derkeve. Ji ber îro roj rê gelek hatine girtin ji aliyê Tirkiyê û ji aliyê Kurdistanê. Dixwazin bi çi terîqê îro roj ji wan fursak tenê derkeve wê derkevin xort xort namînin. Ez dixwazim vî tiştî bêjim ji ber rewşa Hesekê îro roj gelkî nexweş e. Xort îro roj wed'ê wan yekcar nexweş e. Giş tirsiyê, milet nema zan bê çawa bike, bê her ku alim ser zarokê xwe ditirsin, ser xortê xwe ditirsin, dibêje em wan derxin, baştir e geherin eskeriya a nîzam bikin ya herin eskeriya PYD'ê bike. Belê, çalakvan Hejar Emîn ji bajarê Hesekê bi awayekî zindî tu li gel me bû. Gelekî spas ji bo zanyariyên te.